برê pirsa bikarxistina Parlemanê Kurdistanê mijara serekiya civînê navbera aliyên siyasî bû lê niha rewş cudatir e. Pirsa referandumê mel bi emelê Parlemanê Kurdistanê mijara serekiya civînan e. Nîsana îsal ma sêgoşeya gotûbêjên partî goran yêketî bû. Rojekê li Slêmaniyê diciviyan û rojekê jî li Hewlêrê. Lê her car û bi awayekî behs ji referandum û Parlemanê Kurdistanê dikin. Li gorî ragihandina dawî civîna Mekteba Siyasiya Partî û Yêketî bi amadebûna Barzanî li Pîrmam, rêketin li ser vanxalan hatiye kirin. Yêkem, pêkanîna lîjneyeke taybet bi pirsa referandumê û destnîşankirina demawê. Duem, çawaniya bikarxistina Parlemanê Kurdistanê bi awayekî ku di xizmeta referandum û serxwebûnê û yekrêziya niştîmanî da be. Sêyem, projeya nexşereya yêketî piştî dîrasekirnê ji aliyê partî ve wê were bersiv dayîn. Girîng wê navroç rêkevtinameke cêbecê bikin. Eman jî ema ew ye. Hevdem Rizgar Alî endamê Mekteba Siyasiya Yêketî û beşdarbûyê civînê bênartî got, di civînê da bi partî negotîne pirsa referandumê û bikarxistina Parlemanî du tiştên cuda ne. Belkû bi partî gotine pirsa referandumê û bikarxistina Parlemanî du mijarên giring in. Ji aliyekê din ve medyaya fermiya yêketî bilav kir. Di civînê da şanda yêketî ji hemû deman zêdetir pêdagirî li ser bikarxistina Parlemanî kiriye. Zexteke kurduyana kemî bikenewa ya Berovajiya ragihandina partî û yêketî û axiftinên endamê Mekteba Siyasiya Yêketî bû ênartî. Mahmûd Mihemed peyvdarê partî bi medyaya hizba xwe gotiye, şanda yêketî di civînê da bi partî gotîne. Pirsa referandumê û bikarxistina Parlemanî bi hev re girê nadin û du tiştên cuda ne û peywendî bi hev nîne. لەگەڵ یەکێتی نیشتیمانیە هەوڵە دەین هین ببێ ئەو ژەوەیە کۆتاییهێنانە بە تاگرڕەوی لە بڕیاردانی سیاسیە. Axiftinên peyvdarê partî di demekî de ye. Di dawî civîna serkirdatiya hevbeşiya goran û yêketî ku rojekê beriya civîna partî û yêketî bi rê veçû, her du alî rij bûn li ser wê yekê ku pirsa referandumê mijareke niştîmanî û dibe li Parlemanê Kurdistanê were yêgalî kirin. Li gorî ragihandina wan ya hevbeş. Heftiya borî jî Hoşyar Sîweylî berpirsê peywendiyên partî got. Zorîneya endamên Mekteba Siyasiya Yêketî digel wê yekê de ne Parlemanê Kurdistanê nê bikarxistin û îsal referandum were encam dan. Di bersiva Hoşyar Sîweylî da Mekteba Siyasiya Yêketî di ragihandinekê de eşkere kir nabe bibe çareserkirina arîşeyên siyasî û bikarxistina Parlemanî proseya referandumê were encam dan. Hinek ji çavdêrên rewşa siyasiya herêmê bi piştgirêdan bi axiftinên beşek ji berpirsên bilindiyên partî wesa dibînin şandên yêketî di civînan da digel partî li Pîrmam tiştekî dibêjin û di civînên xwe digel bizava goran li Slêmaniyê jî tiştekê din dibêjin.